Bi merema pitir xurtkirina peywendiyên zanistî di navbera Zankoya Duhokê û zankoyên welatê Ermînya de, spêdehiya evro balyozê welatê Ermînya li Kurdistanê seredana Zankoya Duhokê kir û ji nêzîk haydarî rewş û peywendiyan bû di navbera zankoyên welatê Ermînya û Zankoya Duhokê de. Li dor vê seredanê Profîsor Doktor Maslih Duhokî Serokê Zankoya Duhokê di kongrekê rojnamevanî de got. Evro Konsulê Giştî yê welatê Ermînya li Erbîlê Rêzdar Arşak Manukyan seredana Zankoya Duhok kir bo dîvçûnê ser wan rêketinê me îmza kirîn ger zankoyên Ermînya. Berî heyamekê balyozê Welatê Ermînya li Bexda seredana Zankoya Duhok kir û me li gel rêkeftineke yan Memorandum of Understanding li gel Zankoya Ermînya di rêka wî de hate îmzakirin. Evro ke cenabê Konsulê Giştî hatî bo dîvçûnê ser wan rêkeftinê name ew ê me îmza kirîn û her wisa bo zêdekirina Rêkeftinama li gel zankoyê dî ev ê yê hikûmî yê Ermînya ku em îmza bikin. Me gengeşe ser vî babetî kir û em ê li hêviyê kawdanê yê tenduristî cêgîr bin û piştî peta koronayê dê seredana Ermînya kin. Ew dên seredana me kin, qutabiyet wan dê yên, qutabiyet me dê şinewêrê, mamostayet wan dê yên û her wisa dê me ev peywendiyet berdewam bin gel wan e. Hevdem balyozê welatê Ermînya Erşak Mankiyan aşkara kir ku pitir ji 400 qutabiyên Kurd li zankoyên ehlî li welatê Ermînya dixwînin û nûke kar li ser wê çendê dête kirin ku qutabiyên Kurd biçine zankoyên hikûmî jî li wî welatî. Dîsa peywendiyên zanistî di navbera mamostayên zankoya Duhokê û Ermînya jî bêhne xurtkirin. Are there in Armenia from Iraqi Kurdistan region? From Iraqi Kurdistan approximately 400. 400. But how many they are now in Armenia I don't know because due to this coronavirus lot of returned back to Kurdistan region, but now some of them they are going back. Eger zehmet nebît alîkariya me bikey ba. Bo ev dê bijitin 400 tabî me ê teyî bes nizanim çendin çunku ber peta koronayê ka çend zivrî nebe û ew bes berî vê gavê amaje pê kir gotî li heyva êk yanî vê gavê li xandin li zankoyên Ermînya hemî bûne on kampas di nav kempê de. Vêca ew yê dibêje ez di wê baweriyê de me ku ev qutabiyê zivrî nebe ber peta koronayê vê gavê dê zivrine Ermînya çunku dê dest pê ketin xandina wan nav kempê de. Hevdem balyozê welatê Ermînya Erşak Mankiyan aşkara kir ku pitir ji 400 qutabiyên Kurd li zankoyên ehlî li welatê Ermînya dixwînin û nûke kar li ser wê çendê dête kirin ku qutabiyên Kurd biçine zankoyên hikûmî jî li wî welatî. Dîsa peywendiyên zanistî di navbera mamostayên zankoya Duhokê û Ermînya jî bêhne xurtkirin. Cihê amajekirinê ye ji sala damezrandina xwe heta nûke zankoya Duhokê şiyaye çendîn peywendiyên here baş li gel pitriya zankoyên cîhanê xurt biket û dirust biket li rêzbendiya here baş bihêt li ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê. Salar Mihemed Oskî, Xanî News, Duhok.